Adıyaman e lê Adıyaman e Çiyayê Nemrûd min ji dûman e Dilê min yan e ax dilê min yan e Aşiqê te me wek Memê Alan e Aşiqê te me wek Memê Alan e. Xêr hatî. Sağ Tu gelekî çalakî balkêş dikî carna poşeta li xwe diştînî carna çalakiyên balkêş balkêş dikî. Bi va bi va tiştê ku tu dikî turîst geştiyar li Colemêrgê zêde dibin? Evê dumayîkê ew tiştê cuda em çêdikin êdî bîre tu zani her çar aliyê cîhanê gele cindî hate ziman. Îro ser poşetê û petê û evê nexweşiyê min stranê çêkir. Navê strana min pit pet Ewe çi belaye nav avê axê ket. Mala me şewitan. Gele nexweşî îro ewê petê û poşetê çêdibin. Belê ev yasa nû derketî. Spasiya mezin ez bo kê bo vê yasa nû derketi Cumhurbaşkaniyê me Recep Tayyip Erdogan Xwedê jê razî bit. Ev yasa derket qedr û qîmetê strana me daha zêde bî. Berê digotin ew aydîne dîn e. Derdikevite peta, poşeta û ser benişti û ser ev tiştê cuda stranê çêkir. Belê min got Dinyayê de qirêjek mezin heye, gele nexweşî lê çêdibin. Belê piştê ew yasa peti poşetê derketi, gele miletê me dibêje bêje aydîn dîn nîne. Aqilê vi ceh e. Te jî bi poşetan, te jî qirêjî nekir? E erê min çawa ew tu zane ew min sera çi çêkir? Ev e pênc-şeş sal e berî nihe festîvalekê mîhrîcanê cuda min derêxist. Min got ew mirov însanê dixwazin ber befrê şewitin serçavê wan reş bin bila bêne vê festîvalê şortê xwe yê spî berken bê manê 10 deqa 5 deqa ser befra spî razên serçavê wan reş bin hevce sawonayê solaryuman nîne ew festîvala min bî belê îsalekeya min çêkiri min got Ev şortê me pêdikirin jî berê hiriyê tatine çêkirin. Îro êdî ev jî bîne naylon. Ev naylona me kêşayî serê xwe jî reş, me got me dinyayê qirêjî û tarî newêt. Me dinyayê baş diwêt. Ê vê çendê jî ev yasa taze derket. Min jî alîkariya evê yasê kir. Ew carekî jî li Enqere Belê. hûn ketibûn nava hewzê bi şaredar re. Belê. Bi qirewat û taxim û nizam Rast e. qat û filan bêvan. Yanî ew mes ew çalakiyê te ji ku tên tu ji ku wana diafirinî? Wala ev jî dana Xweda ye. Yanî Rebbilalemînê mezin wekî îlhamekî dete miro, miro hes biket her tiştê çêbite. Şaredarê me Xwedê jê razî be miro we dilik e, miro we baş bî, Özdemir Turgut. Me bo çi ev çêkir? Got ew e çend sal e ava germavê, ava me ya Haymanê yekemîn e. Ema got em ê çawa wê hêdene nas kirin, çawan ev ê avê bêjne her çar aliyê cîhanê ava yekemîn e, gele baş e, şifa ye. Me jî tiştek cuda çêkir. Ew av me da naskirin ê îro şikur ew otêl hemi tejin e. Projeyekî te din hebû min li cihekî bihîst. Belê. Parfûma tezekê. Ewa çawa çê we ew proje we patent stand wê ew parfüm çawa çê bibe ji tezekê ji rêxê. Nihe ser parfümê min tiştek negotiye. Belê rêze filîmek me heye Xwedê hesket çêbit navê wê Têzek û sêrgîn e qîmeta vê nîne çilê zivistanê zêrveka vê nîne de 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 dem Ew patentê têzekê sergînê mistan em ê ez û Berdan Mardînê di hev ra rêzefilîmekê çêken. Zemaney dê bêt em ê bi wextê qedrê sergînê bizanin têzekê. Ne çi bêjim? Dibe parfîme we. Bo çi nabe yanî? Ê em ê çawa bigirin mesela wê bêhna sergînê em ê mesela bi balona bidin ber. Çêlek em ê çi bikin? Ev jî baş e yanî ev tiştekî pondak balon yanî mirov tecrübe bike ev jî çi belê yanî ser parfûma wê heta îro tiştek min nehate bîra min. Berê em ê rêzefîlma wê çêkin xwedê ez. Di di pêşerojê de, di rojên pêş de. Belê. Çalakî yan jî projeya te yeke mezin ku tu xeyal dikî çê bikî heye û çi ye? Belê belê ev xewna mezin new'ê lê tiştek dî cuda heye. Îro Xwedê hez ket ez ser wê xebitim. Ez dibêjim na civatê mezin de em dê maçêkirinê rakin. Maçêkirinê rakin. Yani eva bêjim mirç mirç yani öpme. Çima? Tu zani çima? Îro gele mirove nas dikem wextê zarokê xwe maçê diken gezînin. Ê bêhna deve nexweşiyê ev û birayê xwe bêjim pesî grîp gele nexweşî hene. Wextê mirov êkê maçê diket ev nexweşî jî derbasî mal. Çi teva mirovan? Silav silava Xwedê ye. Selam aleykum aleykum selam. Himbêz ke. Belê ew hine mirov hene wextê mirov maçê dike ew şêlava wan sûretê mirov tê texanê. Xwedê hez ket em ê stranekê çêken ev ê maçêkirinê hêdî hêdî em ê na civatê re keve. Ê baş e ka stranekê ji bo bo Rûdawê tu dikarî niha bibêjî? Rêka me dûr e direng e. Bêhna zavayî zef teng e, Bûk delale şû xuşeng e, Ay dil dilo dilê min, Çepik çepik çepka lêxe, Davul zirnê defê lêxe, Bûkê xemlînin derbêxe, Ay dilo dilo dilê min. Silav û hurmet bo temaşevanê Rûdawê. Serçav. Spas.